Min pê xweş e em xir rêzek bîn, em xir harîkar bîn, em xir bira bîn gelê de. Ewe hinde sal e em û hing hem birayînî em ê çî. Heme şikla xizmatî me wet gelê key, aîliyên em yekî. Fe min pê xweş e ewro ke hin ez î di nav hingo de hin heme bên ser rêza êketî de bîn înşellah û harîkar bîn bo êketî û harîkar bîn bo Ezîzexanê ku înşellah der biçîtin. Vêca me pê xweş e. Silawê di kak Bavil jî zor rê hey bo hingo hemiya heqîqet. Û yê di kak Qubad jî zor silawê hingo hey. Û ez memnûnî hingo me jî. Ême bi navê Rojavayê Dizle bi xêratinê Şêx Herkî dike li deverê Zumar Nûnerê Kak Bavil Talebanî û înşallah ême her ser we'd dimîn û ser rêbazê mam dimîn û ewa malê Hecî Fêsel hatiye nav rêzê Yeketiyê de û ême piştgîrî bû malê Hecî Fêsel diku malê Hecî Fêsel axê me ye û ême amade amade ye ke wek Yeketî ême ke wek ew li ev sinûre sinûrê Zumar piştgîrî bû ew mala bigirin û ew mala me wek Seyda Kerem kiriye ew mala Melem Celal û ême amade ne înşallah bi ew mala dibin înşallah. Mal malê te yê. Ez jî ke mireşeha Gergerya. Mureşeha vê eşîreteka mezin ez sopasiyeka gelek germ bo Seyda Şêx Fewazî dikem û Seyda Şêx Herkî Evrike hatîn bi navê eşîretê Kurda hemiya hemî eşaîr ku bûyne êk te'ma min jî biken ez geleka memnûn im înşallah jî ez jî destevaniyeka wan a ya zor germ sopasiya wan dikem û destek.